Bismillahirrahmanirrahim. Hocam buyurun. Hamd Rabbi alemi Rabbe. Alemlerin Salatu Rabbi olan selam Allah'a hamdolsun. liser menba'a ilmi. Salat ve selam Serveri ilmin evliya ve kaynağı etkiya ve mücahidina Muhammed aleyhissalatu vesselam'da. Ve liser alu ashabi yübe. Tahiyyatu ikram liser ve ulemai İslami ve peşkeşin ümmeti be. Rezu ihtiramın khwa yek bi yek peşkeşi Cenab-ı ve mamusta ve seydai heja dikim. Unta bixêr hatin ser sera û ser çavan hatin. Di destpêkê de ez lijneya birêveberiya hevdîtina aliman a ku ji nûnerên çar aliyê Kurdistanê teşkîl bûye pîroz dikim. Ku karekî bi vî rengî qedirbilind û bi qîmet tertîb kir. û ez ve alimên beşdarên ezîz jî pîroz dikim ku we naveroka wê civînê bi ilm û reyên xwe yên bi qîmet dagirt û xemiland. Dil dixwist ku ev civîn rûbirû be. Em hevdû himêz bikin li cem hevrûnên münaqeşe û muzakereya meseleyên xwe bikin. Ji hev îstîfade bikin. Bes takdîra îlahî şert û mercên weba koronayê îsal jî rê neda vê civîna rûbirû. Meşakîl alema İslamê gelek in. Bes mişkila herî mezin û sereke tefrîqe ye. Tefrîqe di nav ummetê de hatiye heddekî bi vî rengî ku Müslüman li hember hev leşker û artêşan tertîb dikin. Tecavüzê hukukên hevdû dikin. Mukaddesatên xwe bi destê dijminên xwe veberdidin. Dijminên xwe emîn, birayên xwe xayîn dibînin. İxtilafa ku di eslê xwe de ji bo ummetê rehmet e, bi hemû nev û rengê xwe bûye sebebê tefrîqeya bi hemû nev û rengî. İxtilafa fikrî, İxtilafa siyasî, İxtilafa aqîdewî, İxtilafa mezhebî û emelî û meşrebî û her wekî. Ew îxtilafa ku rehmet e menbe'a wî îçtihadên ilm û ulema ne. Bes menbe'a tefrîqê ne ilm û ne alimên Rabbanî ne. Çawa ku menbe'a îxtilafên îçtihadî ilm û ulemaye her wiha menbe'a çareseriya tefrîqa û bûye sebebê hemî muşkile û xerabiyan jî dîsa ilm e, dîsa ulema ne. Ji ber vê yekê ev civîna hevdîtina ulema ku a şeşemîn pê tertîb kirin ez gelek muhîm dibînim. Ez temenî dikim ku ev konferans bibe wesîle û gaveka giring ji bo îtihada mujtema'a İslamê, ji bo mujtema'a Kurdî û alema İslamî. Mevduên konferansê ku li serê gotar û meqale hatine hazirkirin gelek bi qîmet. Li hember fikra îlhadî bi taybet di mujtema'a Kurdî de bi giştî jî di alema İslamê de di hasîlkirina heqên Kurdan de ku uzvekî ummetê ne ji bo azadkirina Mescidul Aqsayê di madî û hazir de rola Kurdan li hember tedbî'a digel Suheywîniyan Sıhyoniyên dagirker de li hember hücumên alema Garbî bi ser Müslümanan de. Belê rola ulema di van mijaran tevan de muhîmtirîn rol e. Ha bi îca îro em di vê münasebeyê de vê rola muhîmtir û girîngtir tînin rojevê. Şoğlekî muhîm, şoğlekî pîroz e.
رب العالمين سعي جهد ما تبا مشكور بقرينا نجي كدن بنتيجة دور بك كذا ما بأنجام نهيلا إن شاء الله ما بقرينا لايق جيبو خباتا ريا خدا بمن خير وشيرا فجزاكم الله خيرا كثيرا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله